Baş bînerên Paytext Medya em îro li bajarê Êstilborgê ya Almanya ne. Îro çalakiya bi boneya damezrandina Partî Demokratîk Kurdistan û her wiha dayîbûna Serok Barzanî bi rêve diçe. Ev çalakiya ji aliyê Liqê Şeşê Partî Demokratîk Kurdistan ya Almanya bi rêve diçe. Derbarê vê yekê me mêvandariya hendek ciwanên Kurd vê derê kirine. Berêz ev dem dema ev dema te baş be dikarî bo me behs bikî îro vê derê çi çêdibe û hestên te çawa ne? Zor zor hese jî zor zor xweş me weku Kurdek ke li Ewropa ke li ser rêyî rêzkey baw bapîran me ron we her berdewam bîn li ser rêzkey her li ser rêzkey Partî û Barzanî ron înşallah. Eweş Mesûlî grûpî koma Tava Çiya ye, grûpekî me ye ke êsta çak me kiriye li çend gencêk pêk hatiwe kur û kiç ew. Kak Heysem. Ez gelek kêfxweş im vê roja anakê şazdehê Ebê bi salbûna 79 ya Partî Demokratî Kurdistanî ya te xweştir gelek spas. Gelekî baş e, gelekî gelekî kêfa min gelekî tê yanî ez birim. Belê bînerên Paytext Medya wekû tê zanîn ev çalakiya bi beşdarbûna her çar Kurdên parçeyên Kurdistanê ye, Kurdên Rojavayê Kurdistanê û her wiha Kurdên Herêma Kurdistanê û Kurdên Rojhilat û Bakurê Kurdistanê di vê çalakiyê de beşdar bûne.